Li gorî ku dîroknas û şarezayên ola Êzdiyan xuya dikin, Pirstgeha Laliş kevnariya wê vedigeriya pêş hezarehên sala ku ev pirstgeh li qonaxên cuda cuda de tûşî çendîn fermanan bûye. Loma hinek Êzidiyan biryar da ku bi awayekî xwebexşane kar tê de bikin û vê pirstgehê nûjen bikin ku gelek cîhişwanên ku gurankarî tê de hatiye kirin têne nûjenkirin ku vegerite ser şêwazê xwe yê Kevnar. Di Êzidxanê de em ê behsa nûjenkirina Lalişê bikin. Êzdî weke tu dizanî weke oleke dêrîna Kurdistanê, Lale jî take perestgeha wan ya ku dikevte di Kurdistanê de. Li çendîn ferman û qirkirinê ku bi serê Êzdîya de hatîn, perestgeha Lale jî tûşî vê wêrankariyê û van êrişa bûye. Herdem Êzdiya wekû ji ber pêgîriya wan perestgeha Lalişa pîroz, hewl dayne ku vê Lalişê dubare nûjeng bikin. Ji ber vê çendê çendîn cara tûşî wêrankariyê bûye, dubare hatiye nûjenkirin. Salanê di heştiya hewlek hate dan ku Lalişê nûjen bikin, lê mixabin li wî demî ji ber nebûna zanîneke temam yan jî kesanê taybetmend di vî warî de nûjenkirineke ya ku em dikarîn bêjîn Laliş hate şêwandin yan ew Şêwazê wê dîrokiyê kevin, ew keristên avahiyên kevin neman. Blok û keristên nûjen, çiminto, sabba, ev tiştên nûjen hatine karînan. Ne bi şêwazekî hendesî dîrokî yan bi şîretiya yan jî bi piştbestin bi kesanê taybetmend yan zana Ev kare tate kirin. Heqîqet her tiştekî hebit nûjenkirin bo re divêt. Di wextekî de ziyareta me qubêt me gêc bû. Heke tu biçe tebîetê gêçê hindî zivistan e, gêç ye germ e. Hindî havîn e ye hûn e. Lê wext û zeman hatin û pêşkeftin û ewleme çêbû bînin bûyna meselêt helanî. Hincî qubin bûne helan. Wextê gêç salê cakê hate nûjenkirin. Salekê Lalişê xilmetkarê Êzidî û xelkê me Êzidî, kesanê dînî, koçekî, qewilbêj, feqîr û qewal, miletê me Êzidî et hatin gêçit înan û qubêt Lalişê pê spît kirin, pê nûjengit kirin. Sala dî gera mergehê bû, sala gera Lalişê bû. Lê wext û hat û zeman borî bûne helan. Ew helan ji wextê hatiye helankirin, ji çend sala carekê qubit êne nûjenkirin. Meselê ev sinetê niho ê kosera van tişta tînin û quba pê nûjeng dikin, helan pê spî dibin. Ya tamîrê laliş ya nûjen kirîna. Emr ji Meclis Ruhanî Mîrê Şêxa destûr da û babe Şêx Meclis Ruhanî û bab Pêşîmam û babê Çawîş wekîl ê hemû li vê malê diket. Xizmetkar hemû xwebexş in têne vê xilmetê bê miqabil. Bi xêr têne vê xilmetê û babê Çawîş teqsîr nekiriye bo va xilmetkara. Bi rastî mesrefê wan de erzaq, tişte, hemû tişte û hinek ji miletê me tetwî diket xêrê dene mala Şêxadî dibêjit van ciya ava ket ser hesaba me. Yani hemû ji xêra miletê ye û ji xêra. Senduqê miletê ye. Ji qewlê xilmetê kerem ket û bo me dibêjit çend sebeqa em dê ji qewlê xilmetê bêjin çunke eva babetê me ser xilmetê ye û ser avakirina lalişê ye û ser îmara lalişê ye û ser kar û xizmet û xebata lalişê ye. Ji qewlê Fexrê Zergûn e. Herep herf e herep nasûn e, xilmet rukneke ji erkanê dîn e. Hinciyê xilmeta mala adiya biket ji dil e, Wekî mendê şirîf û mendê tokil dê bite xudanê miras hasil e. Yanî eve jî bo me ron û eşkera ne, kesê xizmetekê biket, kesê xêrekê biket, kesê başekê biket, eve bo wî miraza wî û hemû dê hasil bet û û dê gihişte mirazeke baş û dê di nav xelkê xwe de û nav civaka xwe ya êzdî de û lalişê de dê serbilind û serferaz be. Li sala 91ê piştî serhildana gelê Kurdistanê û rizgarbûna gelê Kurdistanê beşek ji wan êzdî êdî hizr li wê hindê hate kirin ku Laliş dîsa dubara nûjen bikin. Lê mixabin ji ber nebûna îmkaniyata û nebûna budcên pêwîst bo nûjenkirinê Wisa me heta salanên piştî 2003 êdî fer hate zanîn ku Laliş dîsa bîr li hindê bête kirin bête nûjenkirin. Bi xweşhalî ve sala 2012 ser rasperda Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî master planek bo nûjenkirina Laliş hate danan. Ew master plana bi rastî karekî gelekî baş bû. Bo dubare nûjenkirina Lalişê. Bi vî masterplanî de lêkolîneke geleke çir, lêkolîneke geleke berfireh ji aliyê dîrokî ve, ji aliyê olî ve bi beşdarîbûna kesanê taybetmend, çîş zanayên ola êzdiya, civata ruhaniya êzdiya û her wisa piştbestin bi endazyarên taybetmend kompanyayeke biyanî ya ji Elmanî bi wî karî radibû. Ev master plana hate cêbecêkirin û nexşesazî û plan bo nûjenkirina Laliş hate danan. Ya dî mesela aqidêt xasa ew avayêt xasa ekîd hindî berê etherî bit û berê qedîm bit tiştêt pîrosê dînî girêdayê tiştêt qedîm e. Lê xelkê me diqarit, miletê me diqarit heka marmer û heka seramîk û ka tiştên dinyê biha giran heqa Dikarin avayê dixasa û lalişê pê ava bikin. Lê dest nadet. Lalişa Nûranî heca miletê Êzidî ya, pêdivêt berê qedîm bit. Mesela blokî nemînêt, mesela çimitoyê nemînêt. Ew bi xwe lalişê nabit meselêt sinaî bi kar bên wekî gazê, wekî Bêjîn ev telvîzyon lalişê hebin. Çengo mabed e. Hindî mabed bin, hindî tiştê dînî bin, ev tiştê sinaî qebûl nedikirin. Bêje di niho de Xwedê xêra xelkê me jî qebûl biket û xêrxwaz e û miletê me Êzidî. Gelek kesanê me yê Êzidiyê rabûyîn û bi muwafiqa Mîrê Şêxa û Babê Şêx û Meclisa Ruhanî û kesanê me endezyar, kesanê me şarezat, aliyê dîrokî de, aliyê dînî de, Şêwra xwe lê dikin Mîs Ruhanî û dê çawa ka lalişê nûjen key. Rastî sê çar muhendisin bes bara bitir muhendis xêrî vê malê diket û hevalîş xwedî temame navê wan nenasî daymen tête nik babê çawîş dibêje van tişte baş e van tişte ne baş e van tişte çêke van tişte yanî babê çawîş bosteka naçit bê meclis ruhanî û bê muhendisê mala şîxadî Van muhendisî ji qibela Meclis Ruhanî eyn kirîne hêra hinek xêrê dikin yanî wekî mezarê dikare bi xêr Şêx Babik ew ser tabia xudanê ya. Mesel xudanê wî dê avake ser hesabê wî. Hinek na. Tabi'ê babê çawîş û yanî her bi emrê meclis ruhanî bin. Û emel mistemir bû hata vê gavê. Nuka em gihiştine teqrîben ya derê Zimzimê xilas û ya kolana Siyayês û Pîr Dawûd hata ber derê Zimzimê nuka ber hewda maye van kevra îna. Înşellah piştî seferê qola û mehsera em dê dest pê ke ji hewda Kaniya Spî hata nuqta Herezê ya. Qarin bêjin Laliş demê kewna dinyayê çêbû ji sebeqa qewlî bû me ji qewlê zebûnî meksûr kerem ket û dibêjit Laliş ku dihate li erdê şîn bû nebate pê zeyînî çiqas kinyate. Yanî têre de bo me ya ron û eşkera ye ku Laliş ev ciyê pîroz ciyekî gelekî kevnar e û ciyekî gelekî muqeddes e û ciyekî gelekî pîroz e li cem me êzî de û li cem dinyayê hemûkê ye. Niho tu dizanî yanî sal bo sal eva hezar hezar hezaratê sala erê ew tiştê berê hemû dê em dibêjin dê hinda bit yanî. Bi caya fere û ferze niho ku bi karê lalişê re bin evî tiştî bo me nûjen dikin û tiştê ciwan meselen atharê me ciwan û tu wê dibînî remzê rojê wê danêne serê ku êzdî roj qubleta wan e remzê stêr re remzê heyvê ku em miletek in Xwedê parês in Xwedê nas in êkanî wehdaniyê didene Xwedê û ev karê henê jî yê pîroz ê re dibin xizmetkarê di lalişê ne tewî Em tên xilmetê dikin û bê beramber e û bê hîç rengekî beramber e. Lê em bêjin Xwedê xêra hemû Xudan xêra qebûl ket û duayê li xêr û xilmetê wan bikin. Lê piştî 2014 û hatina şerê DAIŞ û ev qeyrana dareyî ya ku Herêma Kurdistanê girtî, mixabin nehişt ku ew master plana bikevte di biwarê cêbecêkirinê de û dest bi karê praktîk yê nûjenkirina Laliş bête kirin. Ew bû heta sala borî bi destpêşxeriya Babê Çawîş û piştevaniya Civata Ruhanî û şexsê rehmetiyê Mîrê Êzdiyan wî demî Tehsîn Begê wekû destpêşxeriyek hate kirin û bi harîkariya çendîn endazyarê taybetmend Êzdî hewl hate dan û destpêşxeriyek hate kirin da ku dest bi nûjenkirina Laliş bide kirin. Her çi nebit karên ku zêde pêwîst bêne kirin û bi harîkariya xelkên xêrxwaz yên Êzidî da ku dubare dest bi nûjenkirina Laliş bête kirin. Heta wî demî ku hikûmeta herêmê ya ku em pêvîne dîsa ew budca ku hatê terxankirin dîsa jî bête terxankirin û dest bi karê yên berfireh yên nûjenkirina Laliş bête kirin. Gelek kesanên me Êzidî ji rabûne ser xwe, kesanên me dewlemend, xêr wa îney wa kiriye tebarra bo Lalişê. Hemû jî berî wa tête ava kirin. Belkî xelkê me dê dîmenî da ji bînêt ke carekê çend ciwan Lalişa Nûranî berê qedîm hatiye ava kirine. Ku her dereke mebed bit, lazim e berê wê etheriyê qedîm bit, ne ku wekî meseleke bêjînê seramîk û mermer û blok û çimito bit. Cêt mebeda vêtî berê etheriyê qedîm bit. Hindî bera qeweta wî gelek e, tehemila wî gelek e, mezbûtiya wî gelek e. Tiştekî tebîîyê çêbûyî, ne memela çêkiriye. Blok memelê çêkirî, ka çend qewet daye, ka çend çêkiriye, bi çê rengî dê çend tehemilê ket. Bes ne wekî berê, ber tebîetê çêbûyî. Ew berê tebîetê şik pîroz e cêt dînî, mebed, cêt mezelgeh, cêt bîr û bawir û cêt muqedes. Vêtî ber bit. Ber tehemila wî gelek e. Bes subhanallah Xwedê baran xêra Xwedê ye hatiye. Me ca neda me, min got çekê belê dinya germ bit, em dê dest pê ke. Wa cîha laliş min dibêt îzivirî weka berî kevin bit. Lazim kevrekêt kevin çênabe çiminto, bloka van tişta, eva maleke qedîm e, maleke enzelî ye. Lazim mala Şêxadê bû wekî tiştekî eserî. Ha? Maleke qedîm e. Ev berî hezarat salat ev malê bes subhanallah hinek ciyê kevn e em dê nûjen kiriye. Van şola hemû bi destê Babê Çawîş, Babê Çawîş mixewil bû ji qibila Meclis Ruhanî ew zanî kî şola eserî zanî dibêje van tiştey baş e an van kevre kêr têt kêr nayêt tişteke naket illa yanî Êkî li gel wî bit heke muhendis bit heke êkî bi asar bit yanî çênabit her êkî bi şola xwe şola êkî diket. Li bo nûjenkirinê tu dibînî meselen eva em dibêjin kevir in. Kevir kevin bûye gelek. Rast e me divê te bimînit. Bes lê ji ber hatina xelkê û hatina xelkê me êzdî û xelkê dî têne vêrê dibêjin boçî hûn lalişê çênakin hûn imaret nakin. Em dibêjin babo eva ciyekî gelekî pîroz e. Çênabit lê hûn dibêjin eve niho em dibêjin esr nehze ye û esr teqedim e wekî bi erebî dibêjin cemaetê me jî yanî civata me jî mecbûr bû rabû hindek goraniye yanî guhankariyê êxta van ciyê pîroz wek van kevra wek van dîwara çengû dê kevin heke kevtin jî çû em dibêjin ewa wê namînit û xelk dibêjit berê xwe bidê niqarina cihê xwe emaret bikin. Ji ber hindê em bi vî karê pîroz rabûne, heriş ji van qub û hilêla tu dibînî hemû çêkirîne ji ber rûxandina wê, ji ber avê, ji ber ritûbê hosa ku ye diyar e bi vî karê pîroz rabûne. Laliş ji bilî ku ciyekî olî pîroz e bi taybet bo Kurdanên Êzdî, her wisa ciyekî dîrokî ye. Dîroka wê vedigere ta sedehên sala belku hezarên sala berî vêga. Ji ber ku ji ber vê taybetmendiyê, ji ber vê her du taybetmendiyê wê dîrokî û olî gelek giringiyeke zêde pê hatiye dan ji layê bikarînana keristên yên sirûştî yên ku berî niho bikar hatine bikarînan. Ji ber vê çendê di vê masepilanê de yek ji wan xala ew e rakirina wan cihên wan avahiyên ku bi şêweyekî heremekî yan jî eşwaî ji layê xelkê ve hatine avakirin, rakirina wan cihe û nûjenkirina wan cihên ku hatine têkdan, bikarînana kerestên nû wekû blok û konkrît û tiştên wesayît nûjen. Nûjenkirina niho em dest pê dikin 100% kerestên sirûştî bi taybetî jî kevir. Her wisa bikarînana hindek kerestên wekû çimento yan asin bo wan cihên ku pêwîstî bi tedîmê heye yan jî bi qayîmkirina wan ciya heye da ku dîsa tûşî herifînê nebin. Û heta di qewlî de têt, axa û ava bayê û agir û bera. Di qewlî de behsa berî têt û behsa axê û avê û bay û agirî jî têt. Yanî eva anasirê di heyata însanî de ne. Wekî bay, wekî ax, wekî av, wekî agir. Eva anasirê gel însanî heyîn û tebîetê însanî de û tebîetê dinê jî de heyîn. Lê ber pîroziya wê ew e, yanî gelek carî ev sin'et nebûye, blok nebûye, çimeto nebûye, ev kes lê û gêçê û berî bûye. Ji lew manekê ji xelkê me ji berê de û heta noşik rêzê li berî danêt û nabit ber bête windakirin nav me de dema ev ewlama çêbûy û ev meselê tiştê pêşkeftî çêbûyn û mirov berî ji bîr biket lê bo mala xwe mirov diqard bike bes bo mebeda xwe mirov pîrozê danite berî û berî pîroz dan. Van nexşa, van risûma hingî berî hezar sala hebit ew şik şareza bû, şarezatiş ji min heye. Noka wextê em nexşa çêdikin îstişara Meclis Ruhanî, îstişara Babê Çawîş, îstişara muhendis van muhendisa muhendis Xêrî ewil û ya muhendis Xêr dibêje muhendisê wan. Em van nexşa dê çêka ka ê çawa bit bi riza Meclis Ruhanî ne bi riza Meclis Ruhanî û ekî êkî xebîr bit van nexşa van tişta. Çênabit êkî her nikxo van nexşa çêke her neqşeka mehsûba ser me ya û her neqşeka mena det. Her neqşeke rumûzeke det. Rumûzê berî me ser rojeke. Ew necmêt xumasî, sudasî, ha her neqşeke mana xwe det. Çênabit her êkî neqşa nik xwe çêr diket an danê ser dîwar dibêje ew wela eva şûna babê me ye an şûna min e na kêr nayêt. Nûjenkirinê de hemû em bera yanî be ne tiştê em dibêjin sînaî ye. Hemû kevra tînin ji çiyaya ji çola ewan kevra tînin û xilmetkarên me bi dest ewan kevra hemû bi destê xwe çêdikin û tu dibînî yanî hemû tişt bi destî ye yanî bi karê destî em bi dest pê dikin û ewan tişte hemûka nûjeng dikin. Haka tu birine ev qubêt me yê niho êt êt lalişê yanî cemaetê me û xilmetkarê me hemû rabûyne ku nehêlene ku ritûbe bigehte ke ritûbe geştê ew qub û hilêlêt me hemû dê hinda bin û dê em dê bêjin em dikarin bêjin dê kevin. Em behsa master planê bikin, master plan ji aliyê yê cografî ve yan cî ve vê geliyê Laliş bo sê cîha tête dabeşkirin. Yek parêzgeha serekî ya dîtî parêzgehên dewrûberê, parêzgeha serekî ew aqid û nîşanên êzdiyayên xas û babçakê wan. Ya beşê dîtir jî ji dervey cihê pîroza ew ku ew cihê ku î taxsîskirî bo xizmetguzariyên dîtir wekû park û cade û Projeyên dîtir yê di xizmetguzariyê ku pêwîst bo bo seredankarên Geliyê Laliş. Ji aliyê dîtir ve, ji aliyê nûjenkirinê ve em dikarîn bêjin sê sê tewera bi xwe vedigirêt. Yek ji wan tewera cihên ku nemayîn an ku ew cihên ku hatine herifandin yan ji binyat de nemayîn ew cihê ji nû dêne avakirin belê li ser heman şêwaz û staylê avakirinê yê ku Berî niha hey. Yên dîtir ew in ev yên nîvçe herifîn yan nîvçe mayîn. Ewan jî em hewl dideyn ku ew nîvça mayî yan ew aqida nîvek mayî weke xwe, nîva dîtir wekî wê em nûjen bikeyn û temam bikeyn. Beşê dîtir ew in ev yên ku weke xwe mayîn, destkariyeke geleke basî ser hatiye kirin. Em hewl dideyn wan destkariya la bideyn û ewî ewî cî yan wê aqidê weke xwe bihêlîn. Gelek avayedî wê teyn It rast in û gelek jê it qews in. Evenê it mîne ser meselê it mêjoyî, kesanê me it endezyar, kesanê me it xûndevan, kesanê me it mêjovan it qanin vê helel bikin. Gorî diyanetî em her tiştekî dibînîn deriyekî î rast bit ew î qews bit em xwe çemînî bejna xwe çemînî lê îhtiramen bo Xwedê bes Xwedê mezin e em serê xwe çemînî wextê çîne jorê lê derî çendî bilind bit î qews bit î bêmaneyî î rast bit. Lê nik me ferq nîye em her dê bejna xwe çemînî. Eva tiştekî tebîî ye wextê tu bejna xwe biçemînî tu îhtiramê bo Xwedê dikê serê xwe bo Xwedê çemînî û bo Xwednadê wê mabedê wî cihê pîrozê çemînî.